نجاح شیخê nexweşeke ku li Dêrikê di qezayekê de birîndar bû. Dibêje ku rewşa tunduristî ya herêma wê ne di astên bilind de ye. Bi taybet ku nexweşxaneyên giştî û fermî zû bi zû bi erkê xwe yê xwezayî ranabin. Ji loma ew neçar bûye ku berê xwe bide nexweşxaneyên taybet û li vir jî dibêje ku bihayê çareseriya nexweşiyan û dermanan giran in. مشفی me teqîmetê nadin nexweşa. معالجه nakin zû bi zû ihtimamê nadin we. Ez ji duha heta niha ve halê zarokên hemî keçikên ketkerê minînin. Bi nexweşa ve zû ranawin. Derman bihane li vê dirê. Rêveberiya tunduristî li herêma Dêrikê ji dengê Amerîka re dibêje ku ew hemî hewildanên xwe dikin ku nexweşxaneyên giştî û navendên tunduristî bi pêş bixin. Lê ji ber rewşa awarte ya nearam li deverê, ew di kêmayî û zehmetiyan re derbas dibin. Rewşa şer em tê re derbas dibin, ew hemû dibe sedem îro ku em nikarin cihazê tibbiyê nû tewfîr bikin ji bona meşfê xwe, mustewsefatê xwe. Cihazê me yê kevin em nikarin nû bikin û teban dema munezzematê dewelî gelekî kêm e. Derman firoş jî dibêjin ku dermanên ji dervê welat tên bihayên wan nearam e ji ber ku bi rewşa dolar ve girêdayîne. Yê ecnebî ew ji Hindî ne bêhtir û Îranî hene û yê Tirkî hene. Ev ê nê bi seira dolar şmeretî, seira giran e û em dolar din. Dolar bilind bê em bilind dikin, nimiz bê em nimiz dikin. Li nava bajarê Girkê legê nexweşxaneyên taybet zêde bûne û rûştivanên deverê jî vê yekê erînî dibînin. Ji ber ku barê çareseriya nexweşiyên wan siviktir bûne û çûyîna bajarên dûr kêm bûye. Lê dîse jî gazincên wan ji bihabûna serlêdana wan û pêkanîna neştergeriyan hene. Me gelek tekalîf xistina nexweşxanê de, alî ecihîza de, alî avakirinê de. Îro em dixwazin herdem miletê me gava cema derkeve serên herî kêm tevlî îro mesela mewad bihana. Bes tevlî wilo em bêjin bilanê îro mesela tişta em bibin gelekî kêm bê ji ber em bihêliniyê nexweş derkeve razî derkeve bi rastî. Rûniştivanên herêma Dêrik û Girkê legê di rewşa tunduristî de bi zêdebûna nexweşxaneyên taybet kêfxweşin. Lê bihêvîne ku nexweşxane û navendên tunduristî yên fermî behtir û pêşketîtir bin û çavdêrî li ser bihayê derman û neştergeriyan xwertir bibe. Rêveberiya Xweser jî dibêje ew li gor derfetên heyî hewl dide ku alîkar be bi vê rewşê re. Lê pêdiviya wê bi alîkariya saziyên tunduristî yên cîhanî heye. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.